بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xudayê pir dilovanê dilovankar. قل أعوذ برب الناس. Tu ey pêxember bêje ez xwe ebi Xudanê mirova diparêzim, yê ku ew bi tenê ye tişêt xerabiya weswasê ez ji mirovî dîr biket. ملك الناس. Melikê mirova yê ku karê wan bi rê ve dibet û çi minet bi wan nîne. إله الناس. Xudayê mirova yê çi Xudayê bi heq ji wî pêvetir nînin. من شر الوسواس الخناس. Ez ji xerabiya şeytanî yê ku dudiliyê weswasê bo mirovî çêdiket, eger ji zikrê Xwedê bêageh ma û paş vet çit û xwe vet şêrit eger wî zikrê Xwedê kir. الذي يوسوس في صدور الناس. Ew ê xerabiyê û dudiliyê dikete di singê mirova de. من الجنة والناس. Ez ji şeytanê ecne û mirova.